Welatekê mezin e û neteweyeke biçûk lê dewleteke bihêz. Dewleteke ku dixwaze cuda be. Tenanet gelek caran jî cuda be ji wê yekêtiya ji sala 1995 ve endam e di nav de. Swêd dixwaze xelkê xwe li nehê meha Septêmberê vexwîne ji bo hilbijartina perlemanekê nû di heman dem de deng biden ji bo encûmenên bajar û herêman. Perlemanê Swêd ji 349 kursiyan pêk dihêtin. Pêwîstî bi 175 endam perlemanan heye ji bo hêza mezin yan jî fraksiyona herî bihêz bihête duristkirin. Niha hikûmeta Swêd ji du partiyan pêk dihêtin, Partiya Sosyaldemokratan ku 113 kursî di perlemanê de hene û Partiya Keskan bi 25an, wate hikûmeteke kemîneyê ye. Serokwezîrê Swêd Stefan Löfven yek ji wan serokwezîrên cîhanê bûye ku seredana Hewlêrê kiribû. Ji van partiyên ku niha di perlemanê Swêd de hene heşt partî ne. Dibe guhertin di ser van partiyan de nehêtin lê di dengên wan û kursiyên wan de şansê guhertinê heye. Di gel van partiyan gelek ji Kurdên yên li Swêd dijîn kandîd in di nav de. Ji xwe di hilbijartinên perlemanê 2014 jî de Kurdan karîbû yan jî Kurdên Swêdê karîbû ku bigehine kursiya perlemantariyê. Di berê jî de Kurd hebûyne di wî perlemanî de û Kurdên Swêd gelek bi çalak dihêne naskirin ji ber ku di nav hikûmet, zanist, tenanet di nav medya û hunera Swêd jî de Kurdan cihê xwe kiriye. Dalkurd yek ji wan yaneyên Kurda durist kiriye li Swêdê heye. Peywendiyên Swêdê di siyaseta wê ya derve gelek caran dixwaze hawseng bin. Lewma jî gelek caran li dijî daxwazên Kurdan nesekiriye. Serbarî wê çendê peywendî li gel Tirkiye hene û dixwaze jî ku Tirkiye bibe endam di Yekêtiya Ewropa de. Peywendî li gel Iraq û Îran û Sûriyeyê jî hene. Bo mînak peywendiyên wê tenanet balyozxaneyeke Kurya Bakur jî li Swêdê heye lê dîsan jî dost e li gel Kuryaya Başûr. Şer û tundûtîjiyên koçberan li Swêd gelek caran zêde bûyne. Partiya Demokratên Swêd dixwaze qezencê ji wê çendê bibîne ku dengên li dijî koçberan bo xwe peyda bike. Lewma jî çav li ser êvara nehê Septêmberê ne ka kîjan partî li Swêdê dikare bibe hêza yekem. Bi taybetî jî Ewropî naxwazin hêzên rastrew û populist li Swêd dengan qezenc bikin.